Heval Zelal ji Efrînê ya. Heval Zelal ne keça Efrînê bi tenê ya, keça Şingalê ya. Em em miletê Êzidî dibêjin yanî ev berxwedaniya wê, keda wê yanî ji me re gelek e. Deqekê rêzgirtin ser ruhê şehîda. Em pê şopa şehîdê xwe ne, şehîd namirin, namirin. Em dayikên xwe dawet dikin, dayê xoxê mûnka vêxin, dayê berfê, dayê pakîz hediya. Em jî xêr hatina we hema dikan wextê hûn îro di vê derê adêr û em sersaxiyê ji malbatê hemû şehîda re dixwazên û serketinê ji miletê xwe yê Êzidî re dixwazên. Hevala Zelal xelkê Şingal hemî nas kir. Fedrikê Serdeştê bû, dû re dabû Şingal. Em meclisê jin de bû, perwerde da ber jina li kar û xebat ba hildaba ser milê jina jin jî pê şopa wê bûn. Yanî cara em dihatin gelek gelek kêfa xwe tanî miletê Êzidî, gelek kêfa xwe tanî me. Heçî însanî î silaha xîretê hilgirt, silaha namûsê hilgirt ev rêya wî ye. Heçî însanî li mafê xwe geriha, li heqê xwe geriha ev ev rêya wî ye. Şehadeta bi şeref û namûs, saxîka bê namûs çêtir e ji kî milet bê, ne bes Êzidî ben kî milet bê. Ev îro ew jî ya weke van şehîdê îro Şeylikê ye, ew jî şehîda me ye. Kar û xebat di Şingal de da û meşandê. Me dîsa sersaxiyê ji malbata wê re dixwazin û em ji hemû miletê xwe Êzidî û Kurdê dost û xêrxwaz re dixwazin û em dibêjin şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin û dîsa serê malbata wê sax bê û serketina miletê dost û xêrxwaz û Êzidiya jî. Em sersaxiyê ji malbatê hemû şehîdan re dixwazin. Em dibêjin şehîdê bi qedr û rûmet, şehîdê di hêjeyî di berketî. Li kê derê be kî şehîd bê, hemû şehîdê di berxwedaniyê ne. Em sersaxê ji malbata Şehîd Zelal re dixwazin. Em ked û te'b û zehmeta Şehîd Zelal li Şingal de dîtî, ti cara jî em winda nakin. Şehîd Zelal heft salê di wê temam bû li Şingal de kar û xebatê dameşandin. Bê firq û cidayî li kê derê ba bê firq û cidayî kar û xebatê dameşandin. Wextê li Efrînê dayîn wek mîhvan me re hate Efrînê. Heval Zelal ji Efrînê bû. Keçeke Efrînî bû. Ew jî keçeke Êzidî bû. Ne got ez ê li Efrînê de mînim berxwedaniya Efrînê kim, şer û ceng e li Efrînê. Heval Zelal me re hate Şingalê vegeriya Şingal dîsa. Ê mixabin îro bi teyarê dagirker, bi teyarê Erdoganê xwînvexwer, Erdoganê êka ne ser ti sifra. Êd weke Heval Zelal şehîd bibin mixabin û sed mixabin. Em ê dijin her însanekî ke berxwedanê bika em berxwedaniya wî pîroz dikin. Em jî wek sernavê tacê em ê dijin sersaxiya ji malbata Şehîd Zelal re dixwazin. Em ê dijin serketin ya me ya. Serketin ya vê rêxistinê ya. A vî fikrî vê felsefê ye. Însanê vî fikrî li ber xwe de. Lê hima îro ruhê wê li nêv miletê Şingal de ye. Îro ruhê wê li ba her zarokekî Şingalê ye. Li ba her dayikeke Şingalê ye. Bi seda wê navê Heval Zelal rakin. Bi seda wê ji Heval Zelal re soz din, bîjin em ê pî şopa te bin, li pî etra te bin heta ruhî li ber bedena me û zarokên me ye. Em ê pî şopa şehîda bin. Serketiniya me ya soz bê em soza şehîda pêk bînin û tiştê li dilê wan de ke darî me dayne xweya kirin em li pê wê kilama wan e şekirî bin, li pî wê kilama ke soz dayîn soza xwe wan pêk anî em ji kê soza wan bine sera li ber xwedaniya wan xwedî derkevin. Serketiniya me ya bijî Serok Apo, bijî Serok Apo, şehîd namirin, şehîd namirin. Diyar kê derê şehîd kete îro şehîda Êzîdxanê ye. Divê em weke miletê Êzidî li keda şehîd Zelal xwedî derkevin. Çawa heft sal di wê derbas bûn, heval Zelal kar û xebatek li Şingalê de da û berê xwe da Şingalê ji bo dayikê Şingalê, ji bo zarokê Şingalê, ji bo li şehîdê Şingalê xwedî derket. Divê em jî weke miletê Êzidî li şehîd Zelal xwedî derkevin. Heke şehîd Zelal heft sal di wê Şingal de derbas bûn, firq û cedayî navî te nêv miletê Êzidî, zarokê heft salî heta mamê me heftî salî bê firq û cedayî heval Zelal çi kêmasî nêv miletê me va heval Zelal tavî te ser milê xwe pirsgirêkê miletê Êzidî, tifaqa miletê Êzidî dixwest. Em jî sozê dina şehîd Zelal em li xeml û xeyalê wê xwedî derkevin û dîsa em serzaxiyê ji malbata wê re dixwazin û serokatî re dixwazin û ji hemû miletê Êzidî re dixwazin û em dijin şehîd namirin, şehîd namirin. Ziyanım Tavus parêzek laleşî me li Şengalek çiyayê Ziyanım. Hevrê Zelal di avakirina Tevgera Azadiya Jinên Êzdî de kedeke mezin da. Bi hêviyeke mezin mal bi mal geriya jin bi rêxistin kirin. Di pêşxistin û perwerdekirina jinên Êzdî de xebatekî bêhempa meşand. Tevgera Azadiya Jinên Êzdî li ser mîrate, ked û têkoşîna van rêhevalên xwe ava kir, bi rêxistin kir. Heval Zelal ji bo xwe bigihîne her jineke Êzdî, ji bo li çîrokên wan godarî bike, ji bo êşên kişandî bi wan bide derbaskirin, bi her jinekê re bi rêhevaltiya Apogerî, bi evîna azadiya jinên berxwedêr rêhevaltî kir. Ji wan hez kir, bi wan ve hate girêdan. Wê Zelal her tim di dilê vê civakê de mîna navê xwe weke pêşengek jin ya ji dil, wêrek û sade bê jiyîn. Hevrê Zelal bi hezkirina xwe ji çiyayê Kurmênc heta çiyayê Şengalê pirekî heqîqeta jina pêşeng û şoreşgera civaka xwe ava kir. Êşa gelê xwe yê Efrînê bi êşa civaka Êzîdî re kire yek û ji bo derbaskirina wan êşan kedekî mezin da. Wê her tim Zelal li ser van xakan bê jiyîn û ji nifşê nû re mîna efsûneyekê bê vegotin. Hêvî dad û xeyalan ji me cezîr û tofanan hêrsa wê ji bayê gabaran.